Dapîra Zir temenê xwe 85 sal in. Bi tenê xwe di vê malê de jiyan dike. Da ku debara jiyana xwe bike, ji bo xelkê sirbigan saz dike. Dapîra Zir dibêje ku ew ji heyama sih salî ve di vê pêşeyê de kar û xebatê dike. Lê ji ber temenê wê yê mezin êdî karîna wê lawaz bûye. Lê ew neçar e berdewam bike da ku nebe giranî li ser kurê xwe yê bi tenê ku li dervayê welat jiyan dike. Barê min pir çêdike, niha pir pir şeş in heft in. Nikanim, îxtiyar im nikanim. Tu rê çi xwe ji derxiyane? Ê nizanim, sihesebî peran e, nizanim. Yanî tu heftê kate re? Hewa hewa. Ku heft kata bê heftê kate. Ji ku tema ne dûm nên, nêv re tên. Mehekê wanî tên xwe dibin. Ez dinimînim, minê min niha nimanê. Ez ki niha binimînime. Wesa pê wanî li ser ki binimînim. Bimîne sibe de, sibe de ez e biştînim, şirt bikim. Ez min va mitê wanî şebab jî nêv re digirin û dibên ava mitê wanî. Hereke di mita. Ez paşa ew ê paşî boçikê wan dikim, weke diştîn pê re teqle dikim, pêz pêz ewa dedimêkî, pêz kevsan. Yanî pêz dova kevs dikim binê binê vana ava binê. Çar vana çar wan çûçik in çar wan. Sazkirina sirbigan ji bo dapîra Zir ji aliyekî din ve derbaskirina demê ye ku salê di mehan ji jiyana xwe di girêdana sirbigan de diqedîne. Ew ji yekaneyê gazincan dike, tenê dixwaze li hewîdora wê kes û nas hebin. Ji ber wê yekê jî nîvê malê xwe bi pereyekî hindik kirî dide. Ez kirê hewşeyê distînim. Kirê hewşê ma çi 20,000 e salê. Ez dixwazim min şênayî bin, ez kêm yanî erzan didim. Kesek xizmeta min nake, ez bi xwe xizmeta xwe dikim. Xwe cilê xwe dişom, bi xwe hewşê dodmalim, bi xwe darim nanê xwe tînim anî. Dapîra Zir yek ji jinên temendarên Kobanî ye ku di pêşeyên destan yên kevn de kar dike. Û mîna her dayikeke Kobanî jî ku çîrokeke xwe bi şer û koçberî re heye ku kes û nasên xwe bi sedema şer li welatên cîhanê belav bûne û bi tenê xwe bi bîranîna re jiyan dike. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Kobanî.